Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve'l akibetu lil muttaqin. Ve la udvane illa ala'z zalimin. Ve's-salatu ve's-selamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Gelê temaşevanên hêja û guhdarên ezîz bi bernameyeke nû dîsa em li pêşberî we ne. Xweda hiske di tefsîra Sûrê Qaf de îro ciyê em mane em ê ayetê xwe bidomînin înşallah. Estaizu billah. Efelem yenzurû ile's-semâi fewqehum keyfe beneynâha ve zeyyennâha ve mâ leha min furûc. Ma ew li asîmanên di ser xwe re nanêrin ku me çawa ew bê stûn ava kirine û me ew bi stêran xemilandiye û jê re tu qelş û kêmasî tunin. Wel arde medednaha we elqeyna fîha rawasiye we enbetna fîha min kulli zewcin behîc. Me erd jî raxistiye û tê de çiyayên mikum û û asê dirust kirine. Me tê de ji her cûre giyayên ku bêhna mirov fireh bikin hêşîn kirine. Tebsîrete we zîkra li kulli abdîn munîb. Me ev tev kirin da ji bo her bendeyê ku li Xwedê vegere bibin îbret û bîranîn. Gelî temaşevanên hêja, Rebbê Alemê di texlîtê ayetê wî hene. Yek jê ayetê qewlî ye, yanî evan ayetê ku bi sebûneta wehyê ji pêxemberê xwe re şandine, ji pêxemberê yekem Adem aleyhîsselam heta pêxemberê dawî Muhammed aleyhîsselatu wesselam Ewan ayetê ku bi wasîta Cebraîl aleyhîsselam yan jî bi wan wasîtê dî ku şandine ji însana re, yek jî ev ayet in. Em ji van ayeta re em bêjin ayetê qewlî, yanî em bêjin ku têne xwendin, têne bihîstin, ev ayetê qewlî ne. Texlîtê dî jî ayetê Rebbê Alemê, ayetê kewnî ne. Yanî ku di kaînatê de çiştê ku Rebbê Alemê çê kiriye, xulq kiriye, afirandiye, ev jî texlîtekî ayetan e. Malûm e çawa dema ku em ayetê Xwedê em dibihîsin, em fêm dikin ku Rebbê me ka çi emrî me kiriye, çi ji me dixwaze, Tevî malûm e carna em ayetê cennetê em dibihîsin kêfa me tê, ê cehennemê em dibihîsin em em digirîn em mehzûn dibin ser gunehê xwe. Her çawa ku em bêjin ev ayetê han em dixwînin, em dibihîsin, em fêm dikin. Rebbê Alemê ji bo fêmkirina me ev şandiye. Rebbê Alemê di Qur'ana pîroz de texlîtekî ayetê xwe yî dî jî bi me de nîşan dan ji bo xatir em ji wê jî fêm bikin ku ev jî ayetê kewnî ye. Yanî Rebbê Alemê di Qur'ana pîroz de bala me dikişîne em bêjin bi ayetê kewnî ve. Her wekî ayeteke Qur'anê ku gotiye Rebbê Alem Estaizu billah. Inne fî xelqîs semawatî wel erd. Bêguman di xulqandina erd û asîmanan. Wextîlafil leylî wen neharî wel fulkil letî tecrî fîl behrî bîma yenfe'un nas. Di guherîna şev û rojê de, di keştiyên ku ji bo feydeya însanan li ser deryayê dikişin. Wema enzelallahu mine's-semâi min mâin feahyâ bihil-arda ba'de mewtihâ. Û di wê baranê de ya ku Xwedê ji asîmanan dibarîne, êdî bi wê baranê erda ku berê ji bêavî hişk bûbû, bi hişinayiyê vedijîne. Ve bethe fîha min kulli dabbe û di her cureyên jîndaran de ku di rûyê erdê belav bûne, ve tesrîfî riyah û di tevgera bayê, ve sehabî wê ewran de, ve sehabîl musexxerî beyne semai wel erd û ewrên fermanberên di navbera erd û asîmanan de. Le ayatin li qewmi ye'qilûn, helbet ji bo qewmekî. bîrewer re nîşan û delîl hene. Îdî gelî temaşevan hêja, Rebbê Alemê di vir de bala me dikişîne ewan ayetê kewnî ku ser rûyê erdê, ser zemîna erdê ku em di wan temaşe bikin û em fêm bikin van ayetê han. Çawa ku însanek Quranê deyne ber xwe, dema însanekî mana Quranê fêm bike, ayetê Xwedê dixwîne, çawa ku em bêjin ew ayet çiştekî di diyê de. Evan ayetê kewnî ku ser rûyê erdê ne, dema ku însan li wan ayetan jî dinêre, ew ayet jî gelek tiştan me dine fêmkirin. Ji xwe Rebbê Alemê di ayeta Quranê de jî mesela bala me dikişîne gelek tiştan. Mesela her wekî dibêje, Efela yenzurûne ilel îbîli keyfe xuliqet. Dibê ma nanêrin me deveh çawa xuliqandiye. Welhasil me ev çawa xuliqandiye, bi vî şiklî Rebbê Alemê bala me dikişîne bi bal kaînatê ve. Malûm e însanekî bi çavê hîkmetê lê meyzêne ew ê gelek çîşta bibîne. Îdî di van ayetê kewnî de Rebbê Alemê di erdê de, di asîmanan de her wekî va ayetê ku me xwendî Rebbê Alemê behsa wan ji me re dike. Şêx Sadî Şîrazî Xweda jê razî ve dibêje, Dibê her însanekî ku aqilmend be, xwedî aqil be, dibê pelek Xweda pê dide naskirin. Pelek Xweda pê dide naskirin. Dibê eger însankî xafil be, însankî neaqilmend be, şareza be, temamê dar û daristana weke pelekî ji qîmeta wî jê re tune ye. Êdî însanekî ku li van ayeta binêre û van ayeta bixwîne, karibe bixwîne, jê fêm bike, ji te re bêjim vê vê ewka kaînatê de her wekî Rebbê alemê ji te re bêjim yanî ku vê bala me dikişîne bal kaînatê ve di her zerreyekî de Rebbê alemê em bêjin ji me re delîl û îşaretê xwe dide nîşandan. Tenê malûm em ji vê re bêjine lîsanî hal. Lîsanî hal. Tên malûm e lîsanê qal heye û lîsanê hal heye. Mesela dêk ez bi we re dipeyivim, ez diştexilim, ji te re bêjim ez xeber didim, ez qise dikim, ez galgal dikim, ez dibêjim van çiçekê vêga ez ji we re dibêjim. Ev nakê em bêjin lîsanê qal e, yanî malûm e lîsanê zimanê xeberdayînê peyivê. Îdî lîsanê hal heye ku însan bi halê xwe tiştekî bêje. Ferz kim dema ku em bêjin ti herî rezê tirî ras, li wê dir em bêjin tirî heye, eger tirî şîn be, harsim be, mana wê çi ye? Mana wê ev tirîya ha negihîştiye, harsim e, tirş e. Eger zer bûbe, tê wê manê ku ev tirî gihaştiye, dikarî bixwî. Baş e, tirî bi me re xeber da? Na, deng jê hat na. Lê belê bi lîsanê halê xwe ew ji me re got. Îdî em ji ve re bêjine lîsanê hal. Îdî kaînat jî bi lîsanê em bêjin hal bi me re xeber dide. Bi me re xeber dide. Îdî ev kaînata han weke kîtabekî, weke pirtûkekî ye. Her herfeke kelîmê vê pirtûkanekê, ne kelîme, her herfekê wî nekê Xweda bi me dide zanîn, Xweda bi me dide fêmkirin û qudret û ezamet û meznantiya Xwedê me dide fêmkirin. Malûm e dema em li her wekî ayet bêje me li em li asîmana em li meyzênin. Tê li malûm e yanî ev tav got çiqas car li dinyayê meztir e û ez ji te re bêjim yanî ev neke em bêjin galaksî hê di galaksî de galaksî tiştekî biçûk e û weke vê galaksiya hanekê ji te re bêjim bi sedhezara galaksî hene û ya herî nêzîkî me em bêjin bi hija em bêjin şewqê tên malûm e ev dema ew dema însan dilezîne tê tu bi rê ve çî em bêjin tu bi erebê çê bi seyarê ya jî em bêjin tu bi teyarê çî ev tev em bêjin ew kekin yanî sewiyek in îca dibêjine işiq xizî yanî hiz xiza yanî şewqê ev nakî hê bêhtir e mesela bi vê. Yanê galaksiya herî nêzî me ku em bi 100,000 bi 100,000 hezara galaksî hene milyon sal ji me dûr e. Milyon sal. Îca Rabbê Alem ev galaksiya ha tevek çêkirine û ev asîmana han, ev erda han. Yan ê ku ev afirandiye çêkiriye tu dibêjî haşa ew Reb nikare însana piştî ku bimire sax bike. Yanî ev însan însanê aqilmend be, şareza be gelo kavê dibêje. Îdî ev ev ji te re bêjim ev kaînat ahayê bêqusûr. Bêkêmasî tê Rebbê Alemê ji bo asîmana dibêje, Bi ferci'il besera hel tera min futûr. Ka bala xwe bide asîmana, ka meyzêne, temaşe bike, birêne, gelo ti kêmasîk di asîmanê Xwedê de heye? Ti kêmasî, tu qusûr tê bibînî gelo? Di dinyayê de her tiştê ku çêkirî, Hatiye çêkirin ku însan e çêkiriye dibêje qusûreke wî nake heye. Lê belê ya Rebbê alemê na ti qusûrê kêmasî tê de tune ye. Tu dimeyzênê makînekî dikirê makîneke ku însana çêkiriye. Piştre zemanekî pey re dimeyzên ew makîne xira dibe ji te re bêjim arîzeke wê derdikeve. Kemêjin ev dinya, ev kaînat, ev feza tev weke makînekî ne. Tav digere, dinya digere, stêr digerin, tev jî em bêjin li valayiya asîmana fezayiyê de yek li yekî nakeve. Ti carî xira nabin. Em bêjin, em bêjin nabetilin. Benzîna wan xilas nabe. Ji ciyê xwe naleqin, naşin cîkî dûrtir û nêztir. Heme dinya li dora tavê digere, jê re bêjine yorunge. Wê yorunga xwe şaş nake. Her sal di eynî cî de diçe û di eynî zemanî de dewreke xwe temam dike. Çi li dora xwe, çi li dora dinyayê. Em bêjin ev nakê tiştekî zehf mukemmel e. Gelo kî vê îdare dike? Kî tavê dinyayê, stêrka, asîmana, erdê, behra, ji te re bêjim çiya, baranê, berfê. Ka bêjin eger ev berfa ku dibare ji te re bêjim bi carekî re bibare wê însan nikarin bijîn, bi tev însan binê wê de bimînin. Her wiha baran, Ka bêjin ew berf û ew baran yek dilopeke wê, yek ewkeke wê neke naşibine weke hevdu. Tev Rebbê Alemê bi şeklekî, rengekî herî xweşik û delal çêkiriye û ji bo feyda însaniyetê ji asîmana barandiye. Îdî Rebbê Alemê dibêje, Tebsirete we zikra li kulli ebdin munîb. Ha em van ayetê hayê kewnî em nîşanî we didin, em şanî we didin, Erdê, asîmanê, heywanata, nebatata, dara, daristana, ev tevek ji bo ji bo îbret û bîranînê ne. Malûm e Qur'ana pîroz di gelek ciya de behsa besîretê dike, beser. Malûm beser mana dîtin e. Di Qur'ana pîroz de 148 ciya de ev peyvika beserê em bêjin bi şekilê wî cihê em bêjin Ev fi'la hanekê, ev kelîma hanekê, em bêjin bi îsm û fi'l û bi tevveka, em bêjin Rebbê Alemê di Qur'ana pîroz de behsa wê tê kirin. Îdî malûm e ev beser mana dîtin e. Îca besîret jî, besîret jî di Qur'ana pîroz de yanî got heqîqeta çiştekî însan bibîne. Heqîqeta wê. Tu dirênî, tu dirênî lê berê tu heqîqeta wê nekê. Em bêjin tu tu heq û batilê tu ji hevdu cuda dikî vediqetînî. Ha. Îdî malûm e Rebbê Alemê di Qur'ana pîroz de ewan însanê ku li Pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam temaşe dikirin lê belê pêxembertiya wê nedidîtin. He? Ji te re bêjim, mesela Pêxemberê me aleyhisselam ewan ayetê Qur'anê ji wan re bi erebî dixwend, lê belê pişt wan peyvikê erebî heqîqetna mezin hebûn. Evan însana ew heqîqet nedidîtin. Hemê dimeyizandin, bak dimeyizandin lê belê nedidîtin. Ji xwe ayet jî dibêje, İn ted'ûhum ilel huda la yesme'û. Eger tu wan dawetî bal hîdayetê bikî nabihîsin. Ve terahum yanzurune ileyke. Wehum la yubsirun. Tu dirênî ew te temaşe dikin, dimeyizênin li te didirênin, difekirin bes ew însan te nabînin. Pêxember li te temaşe dikin lê belê te nabînin. Yanî meyzandin û dîtin tiştekî dî ye. Ferz kim te dît ew sihirbazê Fîr'ewn hebûn, sihirbazê wî. Têlî malûme hatine meydanê û ji te re bibin dema ku Mûsa aleyhîsselam asayê xwe avête erdê, têlî bû em bêjin ejderhak marekî wisa mezin û evan însana lê temaşe kirin. Her kes dît ku ew mar e. Marekî mezin e. Evan sihirbaza bi basîret meyzandin. Çavê hikmetê meyzandin. Meyzandin ku ew asa, ew dar ne mimkin e bibe bibe heywanekî zindî. Ji te re bêjim. Yanî ne mimkin e. Candar. Bi tenê bi tenê yekî ku can daye, rih daye vî darî wî xistiye ew ew heywan heye. Ê got darê biqê heywan kî ye? Helbet Xweda ye. Û îman pê anî. Evan ew heqîqet dît. Baş e Fîrewn çi got? Got înnî leazunnuke ya Mûsa meshûra. Got wele ey Mûsa ez zan dikim ku sihr li te hatiye kirin. Yani tu sihirbaz î, tu sahir î. Hemicin yanî ew dîtina ew dîtina ku wan wan sahira dît Fîrewn nedît. Hemicin êdî ka mecinin ti dirênî du heb meyzandin hene. Her du jî di eynî zeman û di eynî mekan di eynî wextê de dirênin yek tiştekî dibîne êdî tiştekî dî dibîne. Êdî di vê mijarê de ev meyzandina hanakê ne meyzandina çav e, belkî meyzandina qelb e. Ku qelb dimeyzêne. Ne çavê seriya, qelbê di dila de temaşe dike. Her wiha bihîsandin jî wiha ye. Gelek însan dibihîsin, gelek denga dibihîsin, lê belê her guh heqîqeta em bêjin nabihîse. Her wekî vêga van ayetê got min Rabbê Alemê ji me re got ayetê kewnî. Ew jî xeber didin. Yanî dibe ku çav heqîqeta wê bibîne û guh jî heqîqeta wê seh bike. Dibêje Rabbê Alem, Estaizu billah. Tusebbihu lehu semawatu seb'u wel ardu ve men fîhin. Tesbîha wî Xwedayî dike her mayê ku di erd û asîman de tevek tesbîha wî Xwedayî dike. Ve in min şey'in illa yusebbihu bihamdî. Her çişt bêguman tesbîha wî dike û tesbîh dike. Welakin la tefqehûne tesbîhehum. Lê belê win wan tesbîha wan fêm nakin. Yanî erd û asîman û dar û devî û heywanat tev Xweda tesbîh dikin. Tev dibêjine Allah, tev dibêjine Bîsmîllah. Lê belê win fêm nakin. Yanî di vir de meqsed jê ne deng e ha. Yanî deng were te jî tu wê dengî tu fêm bikî. Em bêjin ewan mexlûqat çi dibêjin? Yanî te malûm ew jî Xweda em bêjin tesbîh dikin. Î di vir de di wê meyzandinê, di wê bihîstinê de meqsed bihîstandina qelb e, dîtina qelb e. Yanî qelb dervê xwe dinyayê bi çav temaşe dike û bi guh jî dibihîse. Ha, îdî di vir de dîtina çav, dîtin nedîtina çav, em bêjin bihîstin nebihîstina guh e, dîtina qelb û bihîstina qelb e. Îdî ewan însanê ku wê heqîqetê bibînin ew dibînin, ê ku însanê dîtî ew in, ê nebîne ew kor in. Ê ku wê heqîqetê bibihîse ew in ê însanê ku dibihîsin. Ê ku nebihîsin ew nakê ji te re bêjim ger in. Her wekî Rebbê Alem dibêje, Qul innema unzirukum bil wehyî we la yesme'u summu du'aa îza ma yunzerûn. Bêje ez we bi wehyê şiyar dikim, lê belê ewan însanê ker dema ku têne şiyarkirin ew însan wê seh nakin. Îdî. Yanî malûm e yanî ayet wan însanê ku dibêjin em bêjin dibihîsin û didîtin dibînin ne ku bi çav dibînin yan jî bi guh seh dikin. Di Rebbê alemê dibêje ê ku heqîqeta wanekê fêm bike yanî wan weke her wek ayetê Xwedê malûm e tên demek ayetê Xwedê ji têne xwendin Ew jî wiha, hinek însan ayeta dixwînin, em bêjin pê qelbê wa direere. Ji te re bêjim ayetê Xwedê fêm dikin, hinek jî weke muşrikê zemanê Pêxemberê me aleyhîsselam yanî ji we re tu manek îfade nake. Her wekî Rebbê Alemê di Qur'ana pîroz de gotiye Estaizu billah, Ve îzâ semi'û mâ unzile ile'r-resûlî. Dibê dema ku ew mayê ku me ji pêxember re daxistiye, nazil kiriye dibihîsin, Tera a'yunahum tafîdu mined-dem mimma arafu minel-heq. Dibê çavê wan hêztir dibarin ji wî mayê ku ew heqiya ku dibihîsin, Yeqûlûne Rabbena amenna, Ya Rabbî me îman anî, fektubna me'eş-şahidîn, Ya Rabbî tu me bi wan şahida tu me jî bi wan re tu me binivîsîne ya Rabbî. Îdî gelî temaşevan hêja yanî însanê ku vê heqîqeta hanekî vê kaînatê ku her wekî serê destpêka sohbeta xwe de ku me got nebîne ew însan ne besîr e ne besîretlî ye. Ê ku bibîne ew ê ê basîretlî. Ji Rebbê Alem bala me dikişîne ban van ayetê kewnî ku em Rebbê xwe Ji te re bêjim em nas bikin. Ji xwe Quran Rebbê Alemê di Qurana pîroz va re bêje ulul ebsar. Ew ê ku xwedî basîret in. Ê ku ne wiha bin jî Rebbê Alemê roja qiyametê, mehşerê wan kor heşt nabînin. Êdî korê eslî. Dibêjin ya Rebbê lîme heşertenî e'ma. Ya Rebbê em îro çima kor in? Li axiretê. Çavê me hebûn dinyayê. Rebbê Alemê dibêje her wekî van ayetê kewnî ku Rebbê Alemê şanê me da û ew ayetê min î çi qewlî çi kewnî we nedîtin. We nedîtin. Min got meyzerin temaşe bikin. Lê we temaşe nekir, we fêm nekir, we ne we ne meyzand bi çavê besîretê heqîqetê îro hûn korê eslî ne. Îdî Rebbê Alemê di vê ayeta han de jî ku destpêka dersa xwe de me me behs kir ji we re dibe Efelem yenzurû île's-semâi fewqehum keyfe beneynâhâ ve zeyyennâhâ ve mâ lehâ min furûc wel-arda medednâhâ ve elqeynâ fîhâ rewâsiye ve enbetnâ fîhâ min kulli zewcin behîc. Yani wê erd û wê asîman û erd Rebbê Alemê efelem yenzurû ma nanêrin. Yani ka bêjin Meyzênin ka birênin temaşe bikin ha kî ye ê go li vanekê di meyzêne xwedî ulul ebsar in. Ji xwe Rebbê alemê dibêje, Tebsîrete we zîkra li kulli ebdin munîb. Em vanekê tevveka van ayetê han em nîşanê we didin ji bo çi? Ji bo her bendeyî yan ji bo her evdekî ku li Xweda vegere û bibîne û îbret û bîranînê bîne, bîra xwe bîne, Rebbê Alemê ji bo vê yekê van ayetê ha nîşanê we dide bala we dikişîne bal va ve. Gelê temaşevanên hêja û guhdarên ezîz em dîsa hatine dawiya bernameya xwe heta bernameyeke din bi hev re bin. Bimînin di xweşiyê de emanetê Xweda bin em ji we hêviya dua dikin. Esselamu aleykum werehmetullahi weberekatuh.